نهون بێگومان مەراق دکن ev Abu Bekir el-Baghdadî çawa kengî li ku derê hatiye kuştin, operasyona kuştina wî çawa û kengî dest pê kiriye û dizanin Amerîka 25 milyon dolar ji bo eşkerekirina cihê xelîfeyê Daişê el-Baghdadî dabû. Bêguman gelekî xerab hate kuştin lê ew çawa û li ku derê hatiye kuştin temaşe bikin. Yek em ê ji waran li ser vê nexşeyê li ser vê grafîkê xuya bikin bê çawa operasyon pêk hat çawa dest pê kir ji xwe cihê ku operasyonê dest pê kiriye nêzîkî 3 heta 5 kilometran dûrî sînorê Tirkiye gundekî girêdayî Idlibê ye. Idlib jî bin destê Cebhetun Nusra de ye. Cebhetun Nusra jî berdewamiya El-Qaîde ye yanî kopyeke Daişê ye. Hûn dibînin ev gundê Barîşa ye ev e hûn dibînin gundê Barîşa ew gundê ku Abu Bekir el-Baghdadî îro lêbû û hate bomba barankirin nêzîkî sînorê Hatayê. Hatayê jî parêzgeheke Tirkiye nêzîkî 4-5 kilometre dûrî sînorê Tirkiye. Serokê Amerîka Donald Trump dibêje wan 2 hefteyan ji nêzik ve çavdêriya Abu Bekir el-Baghdadî dikirin yanî hemû hesabên xwe kiribûn ji bo ku bê zerar operasyona girtin yan jî kuştin yan jî birîndarkirina Abu Bekir el-Baghdadî pêk were. Ev helîkopterên Tirkiye ne helîkopterên Amerîka ne serokê Amerîka herwa dibêje rola Kurdan jî da operasyonê de hebûye lê eşkere nekir ku Hesedê di operasyona bejayî da beşdar bûye yan na. Lê weke tê xuya kirin rola Hesedê jî di operasyonê de roleke girîng bûye. Ji xwe niha berpirsê Hesedê jî got ku wana roleke sereke di operasyonê de lîstine. Yekem kes fermandarê giştiyê Hesedê Mazlûm Kobanî bû. Dema ku di tweetekê de yanî berî ku Trump pres konferansa xwe çê bike berî ku Trump axife Mazlûm Kobanî axifî û got ku wan yanî tweetek avêt wan operasyoneke istixbaratî girîng û hevbeş encam dane pişt re General Mazlûm hûrgiliyên zêdetir da û tekez kir ku ew di kuştina Abu Bekir el-Baghdadî de li gel hêzên hevpeyman û hêzên Amerîkî beşdar bûne. Yad bin di operasyonê de 8 balafirên Amerîkî helîkopter beşdar bûne û her wiha hêzeke bejayî ya komandos jî cih girtiye û daketina tonêla ku Baghdadî têda bûye jî xwe veşartiye yanî wan ew derbasî nava wê tonelê bûne Abu Bekir Baghdadî xwe xistiye nava tonelê lê dawiya tonelê hatiye girtin û neçar bûye ku xwe biteqîne. Operasyonê 2 saetan dirêj kiriye lê tu ziyaneke hêzên Amerîkî çê nebûye. Tenê segekî wan yê polîsî di operasyonê de birîndar bûye Amerîkî û Trump jî li ser gelekî xemgînin. Niha bêguman tê dermankirin li nexweşxaneyên Amerîka. Ew seg jî roleke girîng di operasyonê de wê dîtiye çi kiriye wî segî li pey Baghdadî digeriyaye. Yanî bi bêhna xwe bêhn kiriye Baghdadî li ku derê bûye bi pey Baghdadî ketiye seg cihê Baghdadî destnîşan kiriye. Komandoyên Amerîkî bi pey Baghdadî ketine. Bê çare maye Baghdadî ji neçarî xwe avêtiye tonelekê sê zarokên xwe jî bi xwe re birine di dawiya tonelê de dema ku dîtiye hatiye girtin dî xelasî nemaye mecbûr bûye xwe biteqîne her sê zarokên xwe jî bi xwe re bikuje. Amerîkiyan perçeyên laşê wî bi xwe re birine kom kirine têsta DNA jî re çêkirine piştras bûne ku sedî sed ew kesî hatiye kuştin Abu Bekir el-Baghdadî ye yanî îdî tu gumanek nemaye. Di operasyonê de alîkarên Baghdadî jî hatine kuştin hinekan jî ji tirsa xwe teslîm kirine û niha li cem Amerîkiyan girtîne. Çi tiştên li cem Baghdadî hebûne weke dokument, belge, vîdeo, sûret tiştên girêdayî Daişê hemû ketine destê hêzên Amerîkî. Trump jî ev yek gotiye lê nabêje çi ketiye destê wan. Serokê Amerîka Donald Trump her wiha dibêje ew belgeh ji bo wan gelekî girîngin dibe ku di dema pêş de sirrên Daişê jî di wan belgeyên ku niha di destê Amerîkiyan de ne were eşkere kirin. Ev tabloya şêweya plana girtina ya jî kuştina Abu Bekir el-Baghdadî bû.